Silav û rêz ji temaşevanên kanala Mamoste Elî Kolo re, ez Salih Îsa ji Kobanê bi we re me. Em îro bara xwe kişînin ser gundekî ji gundewarên Kobanê, navê wî gundî Girê Hecebê yan Tilêcib yan Til El Hacib piştî ku wergerandin erebî. Girê Hecebê yan Tilêcib bi kurdî tên naskirin, 10 kîlometr li rojhilatî bajarê Kobanê dikeve. Ew gundekî kevnar bû û kevnariya wî jî di girda xuya bû. Wî girî pir tişt jê derketin entîkê kevin, qermît ha û tiştine dîn. Lê niha dibên tiştê nemaye piştî ku hat kolandin û çû. Gund gundekî dûz e ji sê hêlê de. Tenê li hêla başûr çiyakî mezin heye. Tê naskirin kaşê Tilêcbê û mezin e. Lê ji hêlê dîn de wekî deştekê erdê xwe dûzin û gundekî avî bû. Çandiniya xwe pembo, genim, garis, kuncî û tiştê keskayî ê dîn wekî bacanan, îsotan, bacanên sor û hevalên wan. Sînorên gund ji hêla bakur de gundê Kazikan, ji hêla rojava gundê Şêranê, ji quncê başûr rojhilat gundê Xirabal, Xirabkort, Xirabhêl sê gund in. Ji quncê bakur rojhilat ve gundê Şerran, gundê Elîşar, gundê Cûm Elî. Têbînek di vir de heye, me got gundê Şerran û gundê Şêran. Ev du gundin ji hev cuda ne. Yek li bakurî Tilêjibê dikeve, ê dîn li rojavayî Tilêjibê dikeve. Di gunda dibistanek di destpêka 1970 de vebû. Ew dibistan ferekirin û mezinkirin kirin asta gihandin asta bakalorya yanî a dansta û pir kes ji wê mektebê fêr bû û gihîşte zangohê û tiştê pisporî di dîrokê de, di maf de, di bijîşk de û hew de. Nişticiyê gund derdora 3000 nişticî berî şerê ku li ser Kobanê bibê tê de dijîn lê mixabin. Niha kêmtirî nîvî di gunda maye, piranê wan jî bûne penaber û derketin ê ku çûn Kurdistanê û ê ku çûn Ewropa û venegeriyan. Nişticiyê xwe ji miletê Kurd in, ji eşîra Zirwaran in. Demekê di dîrokê de rolina xwe pir mezin û baş lîstin. Berî 400 sal tê gotin, mala Hecepê ji gundê Tilêjbê bar kir û berî xwe da bakur û çû. Û çû li derdora gundên Siwêrekê rûniştin ta niha ji li wê derkê zar zarê zarokê wan dijîn. Vaya bi kurtî mejwara li ser gundê Tilêjbê, Girê Hecebê yan ku tê naskirin Til El Hacib me deng kir.